Rêkxirawa Xwarina Cîhanî WFP harîkariyên xwe bo kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê kêm dike. Êdî zêdetirî 4000 xêzanên kampa Domîz ku her endam xêzanekî 19 dolar wek şîkeke xwarinê werdigirt, niha wê bi tenê 10 dolaran wergirin. Xwedê ku bê ser me qutkirin eyalê min gelek em 11 hebin kurê min muaq e. Yani tiştek têra min nake de kay çi min bê. Û em yani gelek feqîrên gelek Xwedê me te'ban e kurê min muaq e. Kêmkirina harîkariyên WFP ji 31 dolaran bo 19 dolaran bi xwe cihê nerazîbûna penaberan bûn. Êgo neçar dibûn pêdiviyên xwarina sereke êdî ji dikana bikirin. Niha xwe dibînin rastî kêmkirineke din. Mana heta heyva dî jî teqrîben heta wextê êno tadistan jî zêde jî diman yani. Yani baş bûn. Ê bes niha hino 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 yani bi Xwedê têra kesî nake. Bi serahet neşter bêjim. Yani niha eglebê tiştê xwe em ji derve dikirin. Ji ber nema têra me dikê. Yani ne em tenê niha ku gufletê malê tenê be dîsa nisal musîbê bû. Bes alem tên mêhvanên. Li gorî sîstema nû êdî 1615 xêzanên penaber erzaq ji wan re dernakeve û jimareke kêm ji xêzanan wê endamên wê 19 dolarên xwe wergirin. Ew teqîm hayê me jî hebû, hikûmetê jî hayê wa jî hebû, aîla jî gelek hayê wa jî hebû hate teqîm kirin. Bes inu biryar nebû çi ye ji ber çi ye. Inu bes her wez'ekî aîlekî cida hatiye çêkirin. Bes me jî daxwaz ji wana kiriye inu careke dî lijnek were çêkirin teqîma va aîle kirin ji ber ji hemî qisî newê qeta kirin. Li kampa Faydê jî tenê çar xêzan wê her endameke wê 19 dolarê xwe wergirin. Her wiha 428 xêzan wê 10 dolar bo her endamekî wan derkeve û 1330 xêzan bê erzaq dimînin. Li vê kempê 1500 xêzanên penaber hê di bin konan de jiyan dikin. Ew dibêjin bi wa çênabe tûtyakê bo xwe bikirin tê de ekincî bibin. Lê Rêkxirawa Xwarina Cîhanî biryar dide ku tenê 79 mal bo wan derdikeve ku erzaqê xwe bi timamî wergirin. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kampa Domîz.